هێزن طالبانê yên li Efxanistanê dayîkeke Kurd û keçawê kuştin. Niha hûn dipirsin Taliban û Kurd û dayîk ev çîrok çawa çêbûye lê guhdarî bikin. Ev dayîka Kurd beriya 20 salan bi kesekî Afxan re zewiciye û pê re çûye welatî wê. Vê dawiyê berpirsekî Talibanê dixwaze bi keça wê ya 15 salî re bizewiciye. Lê dema dayîk qebûl nake li hemberî wan li ber xwe dide, Taliban tê wê û keça wê tevde dikuşin. Tora mafê mirovana Kurdistanê ragihand ku endamên Talibanê Çîmen Hüseyin Zada jineke Kurd a ji Bokanê û keça wê Sara Yusuf a 15 salî kuştin. Li gor Torê Çîmen Hüseyin Zada ku nêzîkî 20 salan berê ji ber ku bi zilamekî Afxan re zewicî bû neçar ma ku koçî gundê xaldûriya Afxanistanê bike û bi salan li wir wekî pîrik xebitî. Muftî Muhammedullah serokê beşa hec û wexfan a Talibanê li navçeya Xostantê dixwest bi keça 15 salî ya Çîmen Hüseyin Zada re bizewce. Di heştê Gulanê de avêtin ser mala Malbatê. Dayîkê li hemberî hêzên Talibanê yên ku dixwestin zaroka wê birevînin li ber xwe da, hêzên Talibanê jî dayîk û keça wê kuştin. Endamê Talibanê ku komkujî pêk anîne tê gotin ku hatine girtin. Hat ragandin ku malbata Çîmen Hüseyin Zada di 31 Gulanê de ji komkujiyê agahdar bûne û merasîma cenazeyê wê di duwê Hizêranê de li gundê Kariz Serdar ê Bokanê hatiye li dar xistin.